Navê min Hogir Mihemed Şerîf Îsmaîl xelkê Zaxo me ji dayîbûyê sala 1984 me. Min zor pê xweş e ku min ev kare bi xwe girtî û bibite mêhna min li destpêkê li sala 2001 min dest pê kiriye li merkez şebabê Zaxo wekû herî arîzanekê. Spas bi Xwedê li sala 2003 li bin destê du mamostayên Xwedan Şiyan ku bi rismî min dest pê kiriye û heta noke min du hol di nava Zaxo de hene yek jê hola afretan e û yek jê ya zelaman e û karekê baş dikin bo xelkê xwe ji zor ji me razî ne elhamdulîlah şukir bo Xwedê û dê berdewam bin û zor qaremaniya jî de elhamdulîlah beşdar bûyme û netîcê di baş jî înatî me û Li vêrê dibêjim înşallah dê berdewam jî bin bo xelkê xwe û xizmetê û di qaremaniya jî de înşallah ya me pê çê bide xizmeta xelkê xwe jî kin û eva me kirî belku tiştekê biçîk e. Lê şukur bo Xwedê û spas ku gehiştîne astekê baş û heta vê gavkê hogir zor ber niyaz bîye. Ev hizraha belku ji xelkê dest pê kiriye. Ya me belku vekirina hola ne û xelk seradana me bikit. Lê ev hizre belku ya me tenê nîne wextê kate def min divêt çareser bibit. Ez bişim xizmeta wî bikim eve bî hizir bo min jî û bî rêkek bo wî jî. Wextê me xelk çare kir êk, du, sê seredan kirin. Êkê kêşa wî hate xwarê û êkê inzîlaq hebî jê xilas bî û êkê êşa şekirê heye şekira wî êşa wî hate xwarê û tişêt serederiyê li gel êşa xwe bikit mirtahtir bê ku îlaca bi xwe yan îlacên xwe kêm bikit mirtahtir bî. Ev e bî rêkek ev e bî delîlek bo wan kesa ev ê di malê de ev ê seredana hola nekirîn ku Niyeta wan ew e hezra wan belku werziş beş cihê leşciwaniyê ye. Lê ez li vê rê dibêjim ne, bil'ekes. Vê gavkê werziş belku holên leşciwaniyê tenê nînin. Gelek xelkê Ewropa belku tisekê li def meş di nava parka de nokeyê meşiyê dikin. Yê kardîyoyê dike di nava mala xwe de ne île seredana hola diket. Noke elhemdullah şukur bo Xwedê me qenaeteka bo xelkê çêkirî ke xelk herekê bikit û werzişê bikit. Her werzişek ku hey di cesedeke saxlem hebit û dêş hindek arîşa dîr kevit. Ez şim nimûnekê bidime diyar kirin ber ku welatê Elmanya dişêm bêjim Herbil Alemînê de piştî ya bi serî hatî gelek nisa xwe birîndar dayîn, aqildar kom bîn û rîniştîn ku bişên careka dî bizivirin ve xwe li ser pêt xwe bigirin, got em dê dest bi werzişê kin, çend em holeka werzişê vekin em ê şên derê nexweşxanekê bigirin. Pitiriya kompaniya û pitiriya nûke şolê online tê dikirin tenê çên bêjim ticareteke bi xelkekê tê dikirin. Dibêj tê dê kêşa te dabezînê bo mayê 15 roja hindek kêlo bo mayê heyvekê hindek kêlo lê erazê canibî bo nabêjit dê pirça te were dê zakîra te kêm bit dê terehlat bo te çêbin dê tesîra me'dê te bit. Her wextê tu wê îlacî bihêlî ve dê kêşa te jî zêde bite ve. Yan her wextê te xwariye da kêşa te zêde bit. Her wextê tu bihêlî dê careka dî kêşa te ê te xwarê. Dê sîstemê te yê xewê têk çit îhtîmal e tu gêj bibî, îhtîmal e gelek cara te haş xwe namîne dê esab bo te çêbin. Evan tişta hema bo nadine diyarkirin. Tenê dê bo dine diyarkirin bo mawê hinde wextî dê hinde kêşayê te xwe te xwe re yan dê hinde kêşa te zêde bit. Li vê rê careka dî dibêjim çareserî ya rêka durist ew e, werziş tiştekê mifa ye, tiştekê baş e, seredana holê bikî. Seredana holê nekî, rahênerek nêzîkî te, tu diniyasî holek heye, pisyara jê bikî, sîstemekê xwarinê bo te deynit yan kêşa te zêde bit. Yan bê te xwarê di nava malê de bi kar bînî, şîna 15 roja kêşa te bê te xwarê, Bila peyveke di wat malê de bête xwarê bê hîç dermanek wê erazê canibî bigehne te. Yan kêşa te zêde bit nefsî sehbetê bila kêşa te bi dilê xwe zêde bit ne bi dermana zêde bit da tu nekevî çi xeletî ya û çi nisaxî ya û hêdî feyde nakit heke ketiye ber doxtora û xesta hêdî feyde nakit tu xwe ji wê çendê xilas bikî. Lê zor kes seredana me dikin ji ber îsaba jî. Pitirî wana belku îsabet wan ew in şên bêjin çûk û piştin. Evê piştê wana dişin belku pitirî wana kêşêt wana jî zêde ne yan kêşêt wan gelek kêm in ne ew in ku ew ê normal mutewesat belku ew êş ji mêje jî li dev hey şnîkayê lê diyar bî û êşa wî zor e jî lê rêkê teyne em li gel pitirîya wana jî yê hingavtinê çûka dişên bêjim di yariyê tapapê de welêt ên yan hadîsê siyara Ev e ne yan jî heke şolê yekê giran e û dereca çito tê ew jî fetreka dirêj nîka pê dihest. Yek ji wan temrînê di esas ku yê yarîzan pê çare dibit ezala rubaî ya pêşiya qayîm bikî kirsîqan emamî ye lê lazim e sê ta çar sê ta bikê tu tikrarê zêde û heftiyane çên bêjim 15 roja tikrar bêne guhartin ev yek ji wan temrînan e. Yek tu dişê vê yan sê 15 bikî yan çar 12. Heker îsabet çûkê de nebe tenê doktor dê bêjtê ezelate zeîf e divêt qayîm bikî tu dişê li serî bi rawestînî. Ev me etza bit û weznekî piçekê giran dav ezela ribaî qayîm bibit. Ev e kêrsîxan emamiyê yek ji temrînêt esasêt teqwiya ezela ribaî ye yê îsabe hebit tikrarêt zêde divêt bit. Kêrsîxan xelfî ya xelfiyê pê ye. Çên bijim rîbatê piştê tête kirin ew jî nefsî tikrara sê 15 yan çar 12 lazim zawî not bête xwarê û hinde bêt kêrsîqan xelfî û herîniştî tête kirin belku ilm pêş ketiye di nava hola de û şerîka de ev kêrsîqana rîniştî tête kirin lê ya ji vê mifatir kêrsîqan xelfî hey nayim tu xwe dirêj bikî ser zikî pê te bêt kêşanê wesa rîbat pitir tête kêşanê û dê weznî piçek girantir kî Tikrarê tu yê sê 15 kî ta çar 15 dê ew rîbat qayîm bit înşallah dê şengavtinê xilas bî. Elhamdulillah şükür bo Xwedê belê zor halet hene û belku me dayne diyar kirin di peyçê xwe jî da û Belku zor yarîzan vê gavkê di nava holê jî da ne şengavtina xilas bîne şikur bi Xwedê ne ku bes çûk dişêm bêjim pişt jî dişêm bêjim mil jî dişêm bêjim zor îsabet çêdibin û belku gelek ca teşenica ji bo yarîzanî di nava holê da çêdibit. Elhamdulîlah em çare dikin û zor rêk jî hene çare bikin şikur bi Xwedê. Nebajin 26 kêlo teqrîben pêşayî me îna tîna xwarê û maşallah vê gavkê baş e û dewamê dikit û çi kirî ev e ji her wesa kurekê zeîf bîn û. Vê nesîhetê li yarîzanê û xelkê xwe yê xweştivî hema dikim ev ê di nava malê jî de werzişê dikin muarizî xeletiyê nebin taybet bo yarîzanê cidî demê seredana holê dikit bila ne. Allah vê gavkê baş e û dewamê dikit û çi kirî ev e ji her wesa kurekê zeîf bîn û keleşekê ciwan dev peyda bîye û. Ev jî yek ji yarîzan û xwarzayê min. Sekitê yarîzanekê weznekê zêde yê ê xistiyê û yê temrînê pê dikite bi şêwazekê durist. Nizanit ew yarîzan cidîd e di qaê de yan qedîm e dişêm bêjim kevn e. Divêt ew rahênanê di xwe bikit û li dîv taqeta xwe bi şêwazekê durist ya rahênerî bo nivîsî û ya harîkarê di rahênerî li gel li bin çavdêriya harîkarê di rahênerî nederkevit bi şêwazekê durist da muarizî hingavtina nebit. Hêviyê min ew in şên bêjim xelkê xwe hindî bişên werzişê bikin ji her corekê werzişê baş e dê ji nisaxiya dîrkevin û ji hingavtina jî dîrkevin û leşekê saxlem şên bêjim em miletekê bisirman in elhamdulîllah piştî dînê xwe û hejêkirina deyvava Riyaze, werziş muhîm e di nava mujtemi'î de. Pêşketina mileta çên bêjin belku li ser vî demî ji werzişê dest pê diket.